Belê temaşevanên birêz em ê li ser dosyeya binçavkirin û leşkerkirin û revandina zarokan ji aliyê çekdarên PYD ve li Rojavayê Kurdistanê rawestin. Di vê dema dawiyê de hejmarek zarok hatin binçavkirin ji aliyê PYD ve ku heta niha jî berdewam e. Em bizanibin malbatên zarokên revandî tu zanyariyek yan jî pêşhateyek bi wan re çêbûye derbarî çarenivîsa zarokên wan. Ji bo ku em bizanibin çarenivîsa zarokan çi ye niha malbatek Zarokek revandî hunermend Lewend Bekir ew jî mamê zaroka revandî ya bi navê Rende li gel me ye. Em ê jê bizanibin eger pêşhateyek nû bi wan re çêbûbe yan jî zanyariyek bi dest xistibin li ser çarenivîsa keça xwe. Birêz hevdema te baş bi eger destpêkê de em behsa keça we bikin, keça birayê te Renda ev demek çêbûye ji aliyê çekdarên PYD ve hatiye revandin. Tu zanyariyek we bi dest xistiye li ser diyarkirina çarenivîsa wê, tu kes yan jî em bêjin PYD tu soz dane we ku keça we vegerîn bi taybetî PYD îdia dike ku wan komîteyek di vê derbarê de ava kirine, amade kirine ji bo vegerandina zarokên revandî. Kerem bikin. Ji destpêkê de dem baş e hevalên Cawdaran. Em tu daxanî tu tiştî PYD'ê tu xeberê nû nedane me. Em dixwazin weke ez apê Rinde Bekir ez dibêjim. Rinde Bekir jî ji bû sê sal winda ye. Em nizanin miriye yan sax e yan çi rewşa wan e em jî nizanin. Em bi hêvî ne xeberek nû em jî bibîsin û xebera wan em zanibin. Û her tim jî dibêjin ew na me tu zarok nebirine, me tu zarok nerevandin. Em dibêjin yanî ji destpêkê de jî em dibêjin yanî ev zarok bi PYD'ê hatine revandin weke PYD partiya wê demê li Efrînê hatin revandin ev zarok. Bû sê sal tu xeber ji wan de tune. Berî vê bi salekê bes. Belê. Kerem bik. Belê. Berî berî vê bi salekê ez derew nekim ber ku derew ne baş bê. Weke kiribin nav grûpekî muzîkê di radyo de derket weke ez mîvan min telîfon kir weke guhdarvan ez min silavek lê da. Ema ji bêtirî wê ez nizanim sax e miriye saleke me dengê wan nebîstiye. Ha, tu dibêje heta niha tu zanyariyek, tu agahiyek li ser çarenivîsa keça birayê we we nebihîstiye. Hûn nizanin rewşa wê çi ye, sax e, mirî ye wekû tu dibêje ev sê sal hatiye revandin. Baş wekû min destpêkê jî got birêz Lewend. PYD îdia dike ku wê Em bêjin komîteyek ava kiriye da ku peywendiyê li gel malbatên zarokên revandî bike, seredana wan bikin yan jî peywendiyê li gel wan bikin ku zarokên wan vegerînin. Yanî tu rastiya vê yekê tune yê, tu kesek ji aliyê PYD'ê ve peywendî li gel we nekirine, seredana we nekirine, tu soz nedan we ji bo vegerandina keça we? Na, tu caran kesekî ne me re têklî kiriye, ne xeber dane û her carê em bi wan re diaxivin, em dibêjin yan rewşa wan çawa ye, ya çarenewisa wan çawa ye, dibê em nizanin. Dibê carkê dibên li gel me ne. Carkê dibên piştî şerê Efrînê dibê ev zarok winda ne. Dibê em jî nizanin çawa ye. Çarenewisa wan çawa ye, çi rewş e, çi di çi alî de ne em jî nizanin. Paşê tiştê din em bêjin dibê em zarokan narevînin, em zarokan nabin, em zarokan nadizin. Yanê ev zarok ku da çûn? Zarokê deh salê dew salê yanê ev zarokê ku da biçin yanê? Ev yanê gelek şerm e yanê em şermezan dikin weke partiya PYD'ê. Çawa zarokî dibên li gel xwe haqa sal nav perwerda de dêlin, cem xwe de dêlin, em nizanin sax in, em nezanin mirî ne, li ku ne? Çawa wisa dibin ê niha îro diaxivin ji duho de daxaniyek xwe xuya kirine dibên ev zarok ne li gel me ne. Ev zarok ku de çûn? Ev zarok weke partiya PYD'ê em wan şermezar dikin, em dibên wa ev zarok birine û rinde jî keçek wehîd e. Keçike tenê ye. Yanî tu caran di tu siyasetê de, di çi siyaseta de, di çi qanûna de zarokê wehîd kesek nabe. Baş e birêz Lewend tu dibêji Belê birêz tu dibêje ji dema sê salan û heta niha ji dema ku hatiye revandin û heta niha sê sal derbas bûye li ser revandina keça birayê te hûn hewl didin ku hûn çarenivîsa wê bizanibin rewşa wê çi ye. Tu dibêje her car ku hûn hewl didin. PYD bi rengekî bersivê dide. Baş, heta niha çarenivîsa wê ne diyar e, hûn nizanin bê rewşa wê çi ye. Ev ev komîteya ku PYD îdia dike ku ava kiriye ji bo vegerandina zarokên revandî tu rastiya wê tune ye. Hûn wekû malbat, wekû mamê keça revandî ya bi navê Renda, hûn çi ji aliyê ku keça we revandiye hûn dibêjin? Nameya we çi ye? Gotina we çi ye? Hûn çi dixwazin bêjin Dirya Arkêr? Kerem bikin. Birêz Lewend eger tu dengê min dibihîze. Namayê me, namaya ez dibêjim ez ez dibêjim ez ne xwe mamê zarokê dibînim. Ez dibêjim ew wek însanekî belê ez weke kurd ez keçê zarokê nû ev xercê şer in ev ne ê şer in. Paşê kekî derî em ê çi teherû çi barî rakê. Em vê partiyê şermezar dikin. Em dibêjin gereke me ra gel xwe ji xwe da nêz bikê, ne ji xwe dûr ji duho da hemla rakirine ji tişt. Belê, gelek spas ji bo hunermend Lewend Bekir, mamê zaroka revandî ya bi navê Rinda, tu li gel me bû zor spas li ser amedebûna te.